Hîn gelekî ciwan bû dema ku pişta xwe da gundê xwe û berê xwe da xerîbiyê. 32 salî bû dema ku ji welat derket. Wî salên xwe yên herî zêde, salên xwe yên herî xweş di nava êş û xemên xerîbiyê de derbas kirin. Ev 50 sal in li Almanya dijî. Yekemîn Kurdê Rojava ye ku hatiye Almanya. Wî texmîn dikir ew ê çend salan bimîne û vegere. Wî nizanîbû ew ê 50 salan bibe dîl û esîrekî xerîbiyê û 82 salan temenekî dûr û dirêj li pey xwe bihêle. 82 salî ye, lê her tişt weke îro tê bîra wî, tiştek ji bîr nekiriye. Ew ji gundê Basûtê ye, ser bi bajarê Efrînê ve. Bavê Zerdeşt e, lê belê her kes wî weke Xalê Cim nas dike. Kurd qedr û qîmeteke mezin didin wî. Wî bi her awahî alîkariya her Kurdekî kiriye ku xwestiye li Almanya bi cih bibe. Demekê mala wî bûbû daîreya penaberiyê. Ji ber ku yekemîn Kurdê Rojava bû li Almanya, her kesî bi hêviya ku ew ê bibe alîkar li deriyê wî dida. Dibêje hinek caran bi hefteyan penaber li mala wî diman û jê dixwestin riya serlêdana penaberiyê nîşanî wan bide. Di salên şêstiyan de weke niha Kurdan nikarîbûn bi rehetî hev bibînin. Ne hêsan bû. Bi riya nameyan dikarîbûn ji hev agahdar bibin. Çend Kurdên ku li Almanya cîwar bûbûn jî salê carekê du caran dikarîbûn hev bibînin. Xalê Cim dibêje ew yekemîn kes e ku li Almanya Newroz pîroz kiriye û nêzîkî 200 kes aniye şahiya pîrozkirinê. Wî zêdetirî 30 salan kar kiriye. Di wan 30 salên kar de ji xeynî malekê tiştek bi dest nexistiye. Ew gelekî diêşe ku ew ê nikaribe vegere welat û dibêje vegerek hebe wê cenazeyê wî be. Em li şopa wî digerin û dibînin. Dixwazin ezmûna Kurdekî ku 50 sal in li derveyî welatê xwe ye û gelek serpêhatî dîtine bînin ser ekranê. Em dixwazin serpêhatiya kalemêrekî Kurd ku temenê wî bûye 82 sal û hîn jî çavê wî li riya vegera welat e pêşkêş bikin. Ez demeke dirêj e li te digerim. Dawî min tu Me hev di dît. Me hev di dît û maşallah jî te siheta te jî baş e. Walla ez Xuda û Xwediyê xwe ez spas dikim. Ge hetana ku em ser lingê xwe ne yanê rind e. Berî be berî dest bi hemû pirsan bikim, berî her tiştî Fermo. eger destûrê bidî, îznê bidî, ev çend sal in tu van simêlan mezin dikî xalê cim. Ji çûkiyê xwe de ez ez jî simêlim. Ji çûkiyê xwe de. Min bes min du neqila mişkila bi me re çêbû du neqila min kur kirin. Erê. Min kur kirin min got bila pir bibin û bi giv hev re ew bibin. Û ez tim simêlim. Xweşiya wê çi ye? Ê xweşiya wê bi xwe yanê îsan ger çû cakê elimî wergî der. Belê. Û paşê ez wekî ez dibînim mêr bi simêlo û pîrek bi porî dirêj. Belê. Porî dirêj pîrek keçik e û mêr jî bi simêlo. Ez ez war re ew dikim. Xalê cim 50 sal in tu li Almanyayî. Fermo. Bi temamî 50 sal. Ha. Çend salî bûyî dema tu hatî? Dema ez hatimî ez 32 sal bûm. Ciwan bûyî? Ciwan bûm erê. Çawa hatî? Yanî fikra hatina wê çi bû? Kê ji te re got biçe Almanya yan jî Walla fikra Çawa hate bîra te tu werî Almanya? Bi xwe ez cêş de dişixulîm maaşê min rind bû. Min makînê mezin dajot. Belê. Debaba me. Vir de wê de dibirin yanê de makînê mezin. Maaşê min jî rind bû, ev pir diçû muhim a. Ê me camêr dîn vir de wê de hinka digo em herine Kanada, hinka digo em herine Awistralya. Ê min got wela jî karim. Belê. Ê min çû werayê xwe çêkirin wê çaxê jî ez cêş derketibûm. Ma lê xistim hatim. Çawa hatî? Wela ez çûm ewê xwe postê xwe çêkir. Wê çaxê Alman dihatine cem me vê vîzya. Em jî dihatine vir vê vîzya. Em hatin li hudûd jî em girtin. Gon ku ve derin me got wela derin Almên ji xwe re bigerin. Di ser kîjan welatî re tu hatî? Tu bi teyarê hatî, bi kamyonê hatî, bi çi hatî? Bi trênê em hatin. Hatin ku derê? Em hatine Sîrkecî, Tirkiyê. Û di ser Tirkiyê re hatin? Ê lê di Tirkiyê re ke were. Belê. Em hatine Sîrkecî li wê derê me xew kir rokê. Rê dijî em ketine trênê em hatin. Te ji min re behs kir ku tu çûye Filistînê jî. Erê. Çima çûyî Filistînê? Sebeb çi bû çûyî Filistînê? Çûyî wê demê tu kîjan salê de bû çûyî Filistînê? Salê çel û şeşa bû. Çend salî bûyî? Ê wê çaxê tu gereke bihesibî 30 20 niha ez bûme. 1929 ji dayik. 29 bûme. Ji 29 serke dibe çel. Yanê şanzdeh hevdeh salî bûm ez. Çawa çûyî? Ez û du hevalan em çûn. Em çûn çûne ew ê Bêrûtê. Bêrûtê me xew kir ku gereke em qoçax têkevin. Ê em çûn em karine berê Ekê. Ê de bajarekî ji Ekê vir de wela nizam lavî wir çi ye. Apê em man îş paşê bi dest me ket em çûne ew ê hudûdî Misirê Bîr Seba. Li wê derê jî apê em şixulîn. Çend mehan li Filistînê mayî? Wela wekî pênc şeş heft meha tiştekî wergî nêzîkî salekê em mane. Perekî baş te qezenc kir? Walla pere me qazanç kir û mîna min got me me da xelkê. Çawa te da xelkê? Perê te dizîn yan Na walla yekî pere nedane te? Yekî ji min xwest got çek pere min bide ez ê bi te dim bes maaşî min were. Tîrê ew jî komê dilîze nizanim. Qumarê dilîzê. Erê erê. Hêvayî lîst derdo. O bi ser ev de çû. Sibê te rabûyî te dît tune. Tune. Ew pere jî çû. Ew pere jî çû. Xalê Cem, tu ji bo kar hatî Almanya? Ê erê lê ji bo Ji bo kar bû. Erê. Gundekî Efrînê çêbûye. Belê. Li gundekî Efrînê çêbûye. Basûtê. Li Basûtê çêbûye. Hatî Almanya dinyayeke din, welatekî mezin, însanên din. Erê. Tu derbasî dinyayeke din dibî. Ê werge. Tu çawa pê re hatî? Wellahî heqîqet ez pir li xwe heyirîm. Heyirandina xwe ziman bû. Zimên em li xwe heyirîn tişkê. Çend hevalên min hebûn li Berlînê, ez çûme wê derê. Me got belkî li Berlînê em bişixulin, dawa şerqa û xerba bû. Belê belê. Ê wê derê jî muhasere bûne wana. Yanê karê wana hew xelkî wir dikirin. Min li du ca kar kirin, wareqê min dişûnê cem hikûmatê digot na bişixule ev yatî bigere. Ê paşê ji wê derê ez hatim Almanê Xerbiyê. Hatî kîjan bajarê? Ez hatim Düsseldorf. Düsseldorf. Çend roj Düsseldorf hinek ehbabên me hebûn, xwendevan bûn. Di wir re paşê ez hatime Bonê. Serî salê hinek hebûn min bêvanî hin ku Alman bûn. Hebûn me bêvan Berî serê salê bi wextekê hat min re gotî filan roy werî cem me. Em çûn çiçek vexwarin der pakêt min jê re birin em çûn. Ê bolo xwe direqsin hêle hêlê vana û cem me tiştî alekî tune. Em xwe re gula xwe na nav van danekî Tu tenê yî? Ez jî rabûm reqisîm nav wan de. Wekî wana.